guhdarên hêja navê vê meselê tenê genim e. Mesîh vê mesela got û nivîsiye di Encîla pîroz da. Çi ye vê mesela? Guhdarên hêja guhê xwe bidin. Rojek Mesîh ji mal derket û li ber gûlê rûnişt. Cim'etek gelek mezin li dûra Mesîh kom bûn. Mesîh ji wan ra gelek tişt xeber da. Bi gendiyara got cûtkarek hebû çû tav û genimê xwe biçînê. Gava wî genim direşand, hinek ji genimê gende ket kelekarê. Lê têr hatin û hew genima xwarin. Hinek nav kevira û ser tehta ketin xwar. Lê axa wê kêm bû. Gelek zû rabîn, lê gava roj hilat gelek zû hişk bîn. Hinek din jî ketin nav istiryan. Bi istiryan ra mezin bûn. Lê istiryan genim fetisandin û hinek din jî ketin nav erdê qenc, erdê rind. Hinin sed tene hanîn, hinin şêst hilgirtirin, hinin sih hanîn. Lê tilmîzê Mesîh kom bûn û vî ra gotin: çi ye armanca vê mesela? Mesîh bi genyara got: tenê genim peyvê Xwedê ye. Peyvê wê ez hîrû bi we ra dibêjim. Hinin dikeve kelekarê û çûk tê dixê. Hewa wî guhê min his dike û peyvê min fehm nake, qebûl nake. Şeytan tê peyvê min ji dilê gende didizê. Tenê din wê ketî nav kevira, hewa dîsa peyvê min e. Hewa mirovê wê peyvê min zû qebûl dike. Lê gava tengitê serî wê mirovî bûnavê min îman berdide. Bû axê wî hindik e, kûka wî hindik e. Lê wê ketî nav istiryan, hewa dilê ku peyvê min ketî dil. Lê vê dinyayê, perê vê dinyayê, xemê vê dinyayê peyvê min di dilê gende da difetsînin. Lê hinek din jî dilê gendiya yekî erdê rind e. Peyvê min dikevin dilê gendiya, hinin sed tenî tînin, hinin şêstî tînin, hinin sî tînin.